Ev der ne Efrîn e, ev der Hewlêr e. Lê ev darên zeytûnan ku hûn dibînin darên Efrînê ne, şitlên darên zeytûnan ji Efrînê anîne li vê derê, li vê derê çandin hûn dibînin mezin jî bûne û êdî zeytûnan didin. Li her çar parçeyên Kurdistanê herêma herî dewlemend di warê zeytûnan de, di sektora zeytûnan de Efrîn e. Zeytûn jî li herêmên çiyayî çêdibin. Dara herî kevn jî heye li wê derê. Temenê wê, emrê wê di navbera 900 heta 1000 salî de ye. Hemû êdî darên zeytûnê ji wê dara mezin ya dîrokî derketine. Li herêma Efrînê berî şer nêzîkî 20 milyon darên zeytûnê hebûn. Di navbera 80 heta 85 hezar malbat li ser wan derê darên zeytûnê xwedî dibûn. Ka hinek ji we re behsa zeyta zeytûnên Efrînê bikim. Berî krîza Sûriyê yanî berî sala 2011 600 hezar ton zeyt ji Efrînê derdiket. 600 hezar ton zeyt ji bo Efrînê jî li gora hejmara şêniyê Efrînê bêguman rêjeyeke gelekî bilind e û dahata sereke jî ya xelkê Efrînê ye. Xelkê Efrînê xelkekî gelekî zîrek e, diçin ku derê berhemên xwe û tiştên xwe bi xwe re dibine wê derê. Ev fabrîqeya ku ez li wir im hûn dibînin ya Kurdekî Efrînê ye. Di sala 2014 de hatiye avakirin salane jî nêzîkî 2000 ton zeytûn li vê derê dibine zeyt. Li herêma Efrînê li şeş nahiyeyan nêzîkî 380 masere yan jî hinek jê re dibêjin mekbes hebûn weke li nahiya Bilbilê, li Raco, li Şiyê, li nahiya Şerra û her wiha li nahiya Cindirêsê. Tenê li Cindirêsê 80 mekbes yan jî masere hebûn ku li nahiya Cindirêsê jî ji 60 gundan pêk tê yek ji mezintirîn nahiyeyên herêma Efrînê û li ser sînorê Bakurê Kurdistanê. Nefikirin ku ev koma hûn pişt min dibînin gemar be yan jî ax be, ev bêlûn e, Kurdên Efrînê jê re dibêjin bêlûn paşmayên zeytûnan in. Ji vê komê nêzîkî 150 hezar ton sabûn jê çêdibe, her wiha 200 hezar ton komir jê çêdibe. Li herêma Efrînê bi tevahî nêzîkî 15 hezar fabrîqeyên me'melên sabûnê hebûn, her wiha 18 me'melên bêlûnê jî hebûn. Fêdeyeke gelekî mezin ji vê komê heye. Kurdên Efrînê jê re dibêjin zêrê reş. Li vê derê li Başûrê Kurdistanê jî li Duhokê, li Hewlêrê, li Silêmanî û li Germiyan hemû bi hev re nêzîkî 1,853,500 darên zeytûnê hene. Di sektora zeytûnê de mirov dikare bêje edî Başûrê Kurdistanê jî di vî warî de gelekî pêş ketiye û ya Efrîneke biçûk. Di navbera sala 2008 û 2009 de ji bo lêkolîn û kontrolkirina axê şandek ji Wezareta Zîraetê ya Kurdistanê çûbû Efrînê. Ji wê derê şitlên darên zeytûnan bi xwe re anîbûn. Li vir kontrol kirin, dîtin ku ew şitil ji bo axa Kurdistanê guncaw in. Heta niha jî di navbera 50 heta 100 hezar darên zeytûnan salane ji Efrînê têne Başûrê Kurdistanê, tînine Başûrê Kurdistanê û li vê derê jî li ser cotkaran belav dikin. Ev darên ku hûn dibînin dikare dema pêş de temenê wan bibe 1000 sal û Efrîniyan li Başûrê Kurdistanê di sektora çandiniya darên zeytûnan de ji xwe re Efrîneke biçûk ava kirin.